Di vê navberê de hevdîtina ango hevdîtinên Dem Partiyê jî berdewam in temaşevanên nêja hem li gel aliyên siyasî yên Tirkiyê hem jî li gel hevserokên girtî yên HDP'ê. Îro hevserokên Dem Partiyê li girtîgeha Edîrneyê çûn seredana hevserokê berê yê HDP'ê Selaheddîn Demîrtaş. Piştî seredanê hevserokên Dem Partiyê daxuyaniyek jî dane rojnamevanan dane ragihandinê em ê binêrin di wê derbarê de çi gotine. Süreci içeriden çok iyi takip ediyorlar. Vê pêvajoyê ji hundir ve gelekî bi başî dişopîne, piştevaniya wê dikin. Yanî ji bo ku ev pêvajo bibe sedema aştiyekê bi rûmet, ev jî hêviya vê yekê dixwazin, kar dikin, yanî xwe pê ve diwestînin. Heta ev tiştên ku me gotûbêj li ser kirine, me nerîne wan wergirt, me rexneyên wan wergirt. Yanî gelekî tiştên baş gotin. Ji bo ku ev pêvajo pêş bikeve, tiştê ku dikeve ser milê wan, amade ne ku ev berpirsiyetiyê bi cih bînin. Wan neanîn ser ziman lê em tînin ser zimanê xwe. Me behsa aştiyê kir. Ev çekên ku bi rêwresmekê hatin danîn ev qonax. Yanî ev kesên ku niha Selaheddîn Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag û hevalên me yên din ku bi doza Kobanê ve li hundir in, pêwîst e niha li rex me bin. Pêdiviya me bi wan heye. Îro di girtîgehan de yanî taqîkirinekî giring heye. Li hundir biryara dadgeha AYM'ê jî heye. Ji bo ku pêwîst e ev biryar bêne cîbicîkirin û pêwîst e hin gav jî bên avêtin. Ji ber vê em bangekê li kesên berpirsyar jî dikin ji bo ku ev qonax bi baştirîn şêwe û baştir birêve biçe. Herî deviyê biryar e ku Dadgeha Mafê Mirovî ya Ewropayê de ye bi taybetî di doza Kobanê de pêwîst e ev hevalên me ku li.